Bi navê Xwedayê mezin û dilovan bînerê têja silav li hewe bin. Ev deme û hemî demê hewe bi xêr û xweşî bin. Hizra vê carê me hilbijartî ji wan hizra yêt zanayê mezin Ibn el-Cewzî e di kitêba xwe de Seydul Xatir nêçîr kirî li dor vê hizra henê ye ku mirov xemê ji tiştê borî nexwit. Ibn el-Cewzî dibêjitin min hizra xwe di halê mirovê camêr de kir. Min dît gelek cara Pitiriya wan dibê pişk û bar in ji dinyayê. Û min dît dinya pitir cara dikefte destê kesêt ne camêr. Û min berê xwe da mirovêt camêr, min dît gelek ji wan li ser vê çendê bi xemit kevin. Û belkî dilê hindek ji wan li ser wê diheliyê dijî. Îna min gote wan xemgîna Wey bo hewe baş hizra xwe di karê xwe de biken xeletiya hewe ji çend layeka ve dê bo hewe aşkera bit. Layê yekê, Eger xema daxwaza dinyayê te hebit tu di xwestina wê de xwe biwestîne da ku xema ji destdana wê li nik te peyda nebit. Çunkî rîniştina te xemgîn li ser hindê ku ew gehiştiye êkê dî, digel xemsariya te bêzariyeka mezin ji te peyda dibit. Layê duê, hema dinya bo hindê ye da bête derbaskirin, ne ku avakirin. Û ev e ew e ya zanîna te berê te edidetê û têgehiştina te te edigehîntê. Û ew tiştê zêde ji dinyayê yê ku digehte xudan kêmasiya, nexweşiyê digehînte leşê wan û dînê wan jî. Vêca eger te eva zanî û digel hindê jî tu li ser wî tiştî bi xem keftî yê negehiştina wî bo te çêtir bitin, ew xemgîniya te dê bo te bite cizadan li ser xema te, li ser wî tiştê meselheta te et negehiştina wî de. Layê siyê te yê zanî kanê bara mirovî ji xweşiyê ti dinyayê çend ya kêm e, eger tu hizra xwe et bara heywanî de bikeyî ji vê xweşiya he. Çunkî ew xweşiyê digehine heywanî et gel tenahiyê petirên ji wan yê digehine mirovî et gel tirsê. Vêca divêtin mirov xemê ji tiştê borî nexwit û bizanitin ku xêra mirovî ya di wê de hey, ewa Xwedê bo mirovî dikete qismet.